Careke din diyardeya koçberbûnê bi taybetî di nav ciwanan de ji herêmên rêveberiya xweser derketiye holê. Gera li ciwanekî got karê derketinê dike ne hêsan e. Macid navê vî ciwanî yê nerast e. Wî erê kir got biaxive bê got rûyê wî derkeve. Bi kurtasî dibêje ew bê hêvî maye. Pêşeroja navçeyê nexuyayî û mero nizam bi Kurd hare û tedexulat gelek çê dibin. وضع حتى خدمات الفيديك نمانه فناس تاني بوالجلك كس دخازن شغل رياض حتى دركتنجي زحمت بويه فايش حريه كدبين براسي درت كذا لگوری شوپینران گو سدمین جوانان پرن گو دهیله تەوی مەترسی ڕیên قاچاقچiyê berê xwe bidin koçberiyê. Şêrsad Sîdo ciwanekê 27 salî ye, rêveberê rêxistina aşna ya geşepêdanê ye û beşeke mezdin ji programê wan guhdanê didin ciwanan. Gelek sedem henî sedemek ji wan ew eskeriyana çar bû gelek xort koçber bûn ji ber watê vedekê nezelal bû nexuyanê bû. Yeka din jî xort ew ciwan cê xwe cê qerara siyasî li vê mantiqê nabînin yanî çi qerara siyasî çi qerara iqtisadî bi aborî bi siyasî bi cê xwe tê nabînin yani derfet negiyayî wan him jî hûn dabûn di orta xwendinê de yani hinekê vir bin hinekê şamê bin ووضع عبوري الفيدي منطقي برز احمد بوي يعني ام دمينن غير يقولوا فرص شباب يعني امجد بين فرص العمل او التنميه الشبابيه الفيدي كي بركيم بوي يعني تبين خوتك نقار بسري شوار مشروع كيفك كار كيفك زحمت كي برد بيني يعني Riyên qaçaq pir zehmetin, pir ciwan li ser sînoran tên kuştin an gunda dibin. Li gorî rêxistina mafê mirovan ya herêma Cezîrê got ji sala 2011 heya dema amedekirina vê raporê 221 kes piraniya wan ciwanin hatine kuştin ser destê cendirmên Tirkiyeyê di dema hewla derbazkirina sînor de. 2011 heya 2021 ev çend sal derbas bûne. سینورê navbera dewleta Tirkiye û Sûrî pir tecawuzat li ser çê dibin. Di vê dema me got 227 insan hatin qetilkirin. Di nav wadê 21 insan dibin eşkenceyê de jiyana xwe ji dest dan hatin kuştin. 2021 insan li ser sînor hatin eşkence kirin. Sê kes jî dibin eşkenceyê de jiyana xwe ji dest dan. Li gorî şopîneran got rêveberiya xweser. Berpirsiyara di ber vê diyardeyê de nexwasim got programên geşepêdana projeyên aboriyê ciwanan wê bihêlê ciwan piştî xwendina zanîngehê di nava bazarê de cih bigire û rê li ber wendabûna ciwanan koçberbûna wan bigire. Lê ew program dikarê rêveberiya xweser de heta niha tunene. Li aliyekî din rewşa şer û têkçûna mûsim û nediyarkirina çaranûsa herêmê sedemên serekene ji bo got ciwan tevî metirsiyên sînoran bi qaçaxî derbas dikin. Zana Umer, dengê Amerîka. Bajarê Hesekê.